Hikûmeta Îtalyayê ragihand hatina penaberên neyasayî ji bo Ewropayê bi riya welatê me berdewam dike û roj bi roj zêdetir jî dibe. Tenê di roja çarşema borî de 900 penaberên biyanî ji aliyê gemiyên hêza deryayê wî welatî ve ji mirinê hatin rêzgarkirin. Li gorî nûçeya Euronews hêzên deryayên yê welatê Îtalyayê di çend rojên dawî de karîne 900 penaberan ku di nava gemiyên şikestî de li ser ava deryaya Spî asê mabûn rêzgar bikin. Li gorî wê çavkaniyê 290 kes ji wan penaberan ku di gemiyê de bûn hatine rêzgarkirin lê kesek jî bi mirî di gemiyê de hate dîtin û di nav wan kesa de 77 jin û 35 zarok jî hebûn. Çûna penaberan ber welatên Ewropayê ve di çend salên dawî de gelek zêde bûye û tê gotin ku ji ber şer û aloziyên li welatên Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqeyê xelkê wan welatan ji bo parastina jiyana xwe ji tundiyê ber bi Ewropayê ve diçin. Tevî gorêjeya xenqandin û mirina penaberan di ava deryayê de gelek zêde bûye lê hejmara kesên ku dixwazin wekû penaber derbasî welatên Ewropayê bibin berdewam zêdetir dibe. Di nava heftiyên borî de zêdetirî 10,000 penaber ku di nava gemiyên şikestî de li ser ava deryayê asê mabûn hatin rêzgarkirin. Ji aliyê xwe ve ji rêxistina navdewletî ya penaberiyê ragihand ku li gorî texmîna wan îsal 1820 kes ku xwestibûn bigihên Ewropayê di nava deryayê de canê xwe ji dest dane. Berî çend rojan jî wezîrên derveyên Yekîtiya Ewropayê di civîna xwe de li Brukselê biryar standin ku ji bo rêgirtin li pêşiya qaçaxçiyan û bazirganî bi mirovan bi riya deryayê re ber bi Ewropayê ve gemiyên şer yên artêşên Ewropayê û firokeyên çavdêriyê li deryayê Spî belav bikin.